Heke sibehê mêvanek were welatê min ji min bipirse ka gorên leşkerên we yên qehreman kune ez dibêjim Serdaro li vî welatî li ber her coka avê li ber her kaniyek li ser her kursiyê mizgeftê li ber deriyê her malek li her dêrê li her şkeftê li ser her kevirê çiyayê bilind li ser her darê baxçan li vî welatî li ser her bihostekê erdê li bin her gezekê asîmanê Metirse bu aramî serê xwe deyne û tacê xwe yê gulan deyne şehîdên me razayîne li çaraliyên welatê me xwîna wan bûye gulên sor li seriyê me her axa ku tu lê dipêçikî çîrokek dede ve şartiye her birîndar bûye çiyayê kiriya azadiye Heke tu li sidirkan binêrî li wir çavê wan diçirûsin heke tu li biharan bifikire bêhna wan di nav gulên nû de heke bayê hinik nêxerûyê te ev e destê wan ê dilovan ew ne mirîne ew ne windan e ew di her pêngava te de biterene wisa ez dê bêjim Serdaro hemû welatê me Gorê Stranan lê her kevirekê Gorên jî nîşana ser bilindiyê ye tacê gulan û azadiyê di ser serê wan e